Piştî ev bûyerên Sûriyeyê li 2011ê dirust bûyne, rewş li Sûriyeyê bi şêweyekî giştî taybet li Rojavayê Kurdistanê yanî gelekî perîşan bûye xelkê wê. Destxistina kelûpelan gelekî bi zehmet bûye. Gelekî bi biha bûyne di hember de lîreyê Sûrî bi hember dolarê Emerîkî roj bi roj qîmeta xwe, bihayê xwe ji dest didetin. Ev jî wiha kiriye ku bargiraniyeka mezin li ser hawlatiyên Rojavayê Kurdistanê dirust biketin, taybet cotkaran, bazirganan bi şêweyekî giştî dibêjin eger ev rewş bi vî şêweyî, bi vî awayî berdewam be, îtir di dawiyê de em ê dev jê berdin, çun di derencam de tiştekî wiha bi dest me nakevîtin ku bikarbîn debara jiyana xwe derbas bikin. Şêweyekî giştî rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê çawa derbas dibît? Min mêvanekî ye Berêz Şukrî Yûsif, aborînas ji Qamişlo digel me de ye. Berêz Şukrî êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 şêweyekî giştî behsa rewşa aboriya Rojavayê Kurdistanê bikin. Bi destxistina kelûpelan, bihabûna kelûpelan li Rojavayê Kurdistanê niha di çi ast de ye, di çi rewş de ye? Belê dem baş silav ji hemû karmandê Kurdistan 24. Rastî îro îstiqrariya ku dolar çênabê nahelê wed'ê siyasî jî çareser bê. Îro wed'ê siyasî wed'ê iqtisadî hemû bi hevdu girêdayî ye. Ev wed'ê siyasî bana wed'ê iqtisadî jî piçkî sekinî bana ew yê nema bilind dar bi 13 û 900 ye. Em şlo istiqrariya hebatin nizanî kek dolar bilind yên bê hêza tenha ev teqrîben heyv û nîv heye sebit ser 13 sedî bînin sadirat û welatê henî hemû dolar in bi dolar tê firotin. Zor baş e. Sedemên bihabûna kelûpelan li Sûriyeyê, bêqîmetbûna, bêbihabûna lîreyê Sûriye yan jî sedemên din hene? Rastî sedemê wed'ê siyasî gelek tê îro Sûrî ev zêdeyê 13 sal çêbû di hala herbê de ye. Benka merkezî nekarê asta xwe bistînî. Bikarê tiştî bike ku bikar bê vî dolarî bisekinînê. Zaten li Benga Merkezî jî ew jî teamulî niha her fetre û fetre dolar dolar re delî. Fe gelek sadirat, gelek warî ji qibelê Benga Merkezî niha dikarê îstihkamê bike û arîkar bê bi eyn here. Baş e, ev rewşa niha li Rojhilata Navîn dirust bûye, her çende Sûriya komeka krîzan, qeyranan hene, ev çendîn sal e di nava krîzan de dikelîtin. Lê ev rewşa niha li Rojhilata Navîn dirust bû, ev şerê di navbera Xezzeyê û herwiha Îsraîlê de. Yanî bandoriyên erênî yan nerînî li ser rewşa aboriya Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê dirust kiriye? Rastî heta niha tiştek çê nebûwa bes em hemû jî dizanin ino girêdayê bi hevdû ve îro Sûrî bê Îran bê Filistîn bê hemû girêdayê ne bi hevdû ve lê ti tiştê nû li Sûrî çê nebûne ev teqrîben wek em ji te gotî dolar istiqrar bûwa ser 13 ji neqebêna 13. Zor baş e. Berê Şukrî em bêne ser mijarê ku beriya niha me pakêcek hebû. Beşek ji cotkarên Qamişlo yên Rojavayê Kurdistanê gileyî hene, gazinde hene ji vê rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê tê ketiye. Behsa vê yekê dikin dibêjin eger rewş bi vî awayî berdewam bîtin em ê dev ji karê cotkariyê berdin. Pirs ev e ye, Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo yanî hîç alîkariyeka cotkaran naketin? Ji bo vê çendê ku ji vê rewşa zehmet derbas bibin. Belê, ji war hedidan na yanî rexnê mazotê gelkî ji war cahiz kirine ino em bikaribin mazotê bidine wan. Belê, berê Şukrî. Temam, berê Şukrî. Belê. Temam. Nizanim min ev fêm nekir. Karbidestên Rojavayê Kurdistanê li wê derê hîç alîkariyeka cotkaran dikin? Ji bo vê çendê hîç nebe en îstîfadeyekê ji vê alîkariyê werbigirin berdewam ji ser karên xwe yê cotkariyê. Belê alîkarî heye ji aliyê mazotê ve teqdîm ino bikarbin mazotê bidine wana gelek ziraet çêbûye rastî îtîmadê ser avê dike fe. Çend mazotê diden? Cotkaran şêweyekî giştî li wi derê cotkar dikarî çend mazotê werbigirîtin, ev mazot ta çend alîkar e ji bo cotkaran di demekê de wana gileyî hebûn, têbînî hebûn li ser bihabûna mazotê li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Rastî şer ji wan hedidan me dibêjim îro mazot biha bû ji ji tişt nare. Bi bêne me tiştin hene mane weke xwe weke ev molde moldê hara ev mazota gotine cotyara rastî ev mane weke xwe. Heta vê ca demeke dî ka meyzênî ê çawa çêbû. Çi tiştek li Rojavayê Kurdistanê bi zehmet bi dest dikevîtin? Ew qeyranên te behs kirîn, ev aloziya te behs kirî li Rojavayê Kurdistanê Çi tiştek bi zehmet dest dikevîtin ku hawlatî nikarin bi dest xwe bixin? Rastî berî niha me gotiye ne ji va xortê me li Ewropa bane ê ku alîkariyê bi ehlê xwe dikin wed'ê îqtîsadî gelkî nexweş e. Lê rastî saeta va xortê me li Ewropa gelkî baş e weke dê alîkariyê dikin bi ehlê xwe re bi miletê xwe re heta ku piçkî wed'ê ya celisê ew heta ku bikaribin xwe umûrê xwe bimeşênin bi rojê pêş. Çareser çi ye ji bo vê rewşê birêz Şukrî? Belê, bibûre. Çareser çi ye ji bo vê rewşê? Rastî îro wed'ê siyasî girêdayê bi wed'ê îqtîsadî ve ku wed'ê siyasî Sûrî hil nebê zehmeta wed'ê îqtîsadî jî werê ser xwe. Îro em hemû girêdayê ne bi hevdû ve, wed'ê siyasî wed'ê îqtîsadî hemû girêdayê bi hevdû ve. Îro çaresîk nekevê di wed'ê Sûrî de zehmeta wed'ê aborî bigihê merhelekê ku bê welat tişkî baş e. Sekinane dolar nîne, îro dolar îhtîmala bibê 14 û nîv bibê 15 jî hebe. Cudahiyek heye di navbera Qamişlo Dîmeşqê de yanî ji aliyê destxistina kelûpelan, bihabûna kelûpelan hîç ciyawaziyek heye? Rastî piçkî ji alîkî ve wed'ê me xweştir e ji ê Şamê ve. Piçkî mewadê me ji Minbic derbas dibin, ji Kurdistanê derbas dibin. Li Şamê em nikarin bêjin meabirna wan hene vekirîne. Wed'ê rexê me xweştir e ji wed'ê Şamê. Derî di navbera Qamişlo û Şamê de vekirî ye yanî hatûçûya bazirganî heye? Belê belê heye. Mewadin tên yanî gelek mewad hene, gelek tucar hene tewasilê bi Şamê re dikin mewadê xwe ji wir tênin yanî. Dahata tak li Rojavayê Kurdistanê niha çend e? Bibûre. Dahat dahata kesekê li Rojavayê Kurdistanê niha çend e? Derfetên karî hene? Şixul li wi derê heye? Belê niha rastî kar li vir piçkî sivik bûa bes kar heye yanî her însanek karê xwe dike. Îro ev fonê yê îdara zatiyê yê ku daxistin ji xelkê re piçkî arîkar bû ji wan re bes xelk ne hemû ne muwezif in. Gelek xelk hene destê xwe kar dikin. Rastî dîsa dibêjim te ne ji ba xortê Ewropa bana wedayê aborî gelkî nexweş bû. Genim, ceh, Hemî ew berhemên cotkarî ku dewlemend e Rojavayê Kurdistanê bi berûbûm û berhemên cotkarî. Yanî alîkarî hene ji aliyê karbidestên Sûriyeyê ve Rojavayê Kurdistanê ji bo vê yekê ku biha kelûpelên wan bi biha bin derbazî dervey sinorên Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê bin. Heta niha tiştek xuya nekiriye lê bêguman îsal gelek mûsim gelek hebû û ez dibêjim zêdeyî taqeta xwe jî cotkara rastî dan yanî. Cotkar berhemên xwe li ku derê sax dikin? Ekîd e mekatib ne wiha ne belkî eleqat ne wiha bin mekatib ne wiha bin li wan mekatiba divegerin diçine weka îtîhad ne wiha ne yanî. Bihayê wan çawa ye digel bihayên bazarên cîhanê? Cudahiyeka zor heye? Em dikarin bêjin zor heye. Çareser çi ye? Xwedê rastî rojê pêş ev cotkar yanî bi hacetin ku mo alîkar bê buhara ji bo xatirê ku bikaribin karê xwe bikin yanî. Îro bi hacetê mazotê ne, bi hacetê mewada ne, bi hacetê elef in, bi hacetê mewadê zîraî ne. Îro tê xwestin yanî alîkariyê bi wan re bikin. Zor baş e birêz Şukrî Yusuf aborînas ji Qamişlo digel me bû gelekî spasîn here bin.